وەکو وەفدێکی پێنج هەواڵ تەمسیلاوان me gelek hevdîtin çêkirin. Di tarixa navbera 11 meha 6 heta 22 meha 6 de yani gelek hevdîtin hatin çêkirin. Li herêma Kurdistanê bi aliyên sê perçê Kurdistanê re yê gol wê derê amade bûn hevdîtin hatin çêkirin. Divan hevdîtina de tiştê herî zêdetir em li ser sekinîn îro roj di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakurê Kurdistanê de, di Başûrê Kurdistanê de û Rojhilatê Kurdistanê de gelek pêşketin hene. Bi taybet di herêmê bi giştî de pêşketinê hene destnîşan dikin divê gelê Kurd ji hev ve nêzik bibe, bi yek helwestî piştgiriya hevdû bike, perçên Kurdistanê karibin piştgiriya hevdû bikin. Ji bo em karibin li hemberî teheddiyatên hene, li hemberî zorî zehmetiyê çê dibin, hewldanên dagirkeriyê hene û egerê pêşhat û pêşketinên di herêmê di çê bibin, wekû gelê Kurd em karibin îstîfadeyekî baş yê bibînin, em karibin bikin bingehekî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li her perçeyekî. Zû karibin amadekariya ji bo kongrekî netewî Kurdistanî giştî çê bikin, lê ev hêvî û daxwazî û ev bawerî ji aliyê me hemiya ve carekî dî hat destnîşankirin giringiya yekîtiya netewîya Kurdistanî îro roj ji hemî demê bêtir li pêşe û divê xebat ji bo wêna bêmeşandin. Yani mübadereyekî Fransî heye دوی چرچوه دشی گلک دانستاندن چه بود و هولدانین که آلیه گول در وامایه çünkü آلیه کردستانی پارتیین سیاسی کردستانی لروجاوای کردستانی آون ودیت ایرو حمیل و دری آماده بون او آلیه گل در و جمایه جبوی گبه دناو و روشا گهه جی بگیره ام جدانستاندن و دیالوگ غیره وکرین